Neşet Zaza berpirsê encûmenên xwe cihî yên ENKS'ê li stûdyo mîvanê min e. Kek Neşet bi xêr hatî. Xêr be, spas dikim. Hûn weke şanda Kurdî meraq dikim rastî. Her kes dixwaze bizanibe. Kengî hûn ê biçin Şamê û li gel hikûmeta Sûriyê dest bi danûstandinan bikin? Destpêkê de silav û rêz bo te û hemî temaşevanên Rûdaw. Bêguman her kesekî îro meraq dike ku îro şanda Kurdî li Şamê bî. Lê mixabin mirov dikare bibêje piştî mawayê salekê ji rûxandina rejîmekî sitemkar heta wekî roja îro ev desthilata veguhêz ya ku îro Şamê birêve dibe israrekî dike ku îro tu danûstandina li ser asta siyasî bi şanda Kurdî re neke ya jî bi pêkhatiyên Sûrî re ya jî wek gotî layanên siyasî re neke. Û avaya jî tê wê wateya hanakê ku bi rastî jî tu hişmendî heta vê kêlîkê di Sûriye de nehatiye guhertin, ew hişmendiya heye tenê hişmendiya yekalî ye, tekane ye, bi tekesî ku îro roj Sûriye bi rê ve bibe û em li ser wê jî dibêjin ew hişmendiya ku heyî wê nikaribe wek gotî Sûriye bi tena xwe bi rê ve bibe. Li ser wê jî Ew hêvî û omîdên xelkê ku ava dibûn ku piştî rejîm were rûxandin dê Sûriyekî ava bibe her kesekî cihê xwe tê de bîne lê mixabin heta wekî îro dîsê jî dibêjim layanên siyasî nikarîbûn cihê xwe bigirin hikûmet bi yek alî rêve diçê ew pêkhatiyên ku dixwestin mafê xwe di Sûriya pêşerojê de bibînin heta niha nikarîbûn we gotî wa mafê anakê berbiçav bibînin heta niha nikarin levkirinekî siyasî ew hêzên hayî siyasî ê ku berê Ji berî we gotî tu opozîsyon di nav xelkên ereb de çêbibe, wextê ku hê kurd opozîsyon bûn heta wekî niha ewan nikarîbûn cihê xwe bigirin. Hema hinek alî diçin Şamê. Li gel yanî nizam rûniştine yan na lê dixwazin li gel berpirsên hikûmeta Sûriyê bicivin. Ew ê nebin alternatîf ji bo şanda Kurdî? Yanî cihê şanda Kurdî ew ê nebin alternatîf? Ême encûmena wekî Encûmena Niştîmanî Kurd ez dikarim li ser vê nake tekez bikim. Encûmena Niştîmanî Kurd helwesta wê nake bo vê mesela ha nake gelekî zelal û diyar e. Encûmena Niştîmanî Kurd adrêsa wê bo her kesekî bêlî ye. Bê mane we gotî îro roj wextê ku encûmen bixwazê têkiliya bike ya ji danûstandina bike û her wiha wekî timî jî daye xuyakirin ino hazir e ji danûstandinekî re lê ew danûstandinê henekê di riya adrêsa wê yê diyar jî ew jî Serokatiya Encûmena Niştîmanî Kurd e bê mane we gotî Desteya Serokatiyê ew dikare tenê we gotî encûmenê temsîl bike li deverekî ku heye her wiha jî Derveyî wê nake. Biborîne hinek partiyên di nava encûmenê de çûne şamê. Eweya nikarin bi nisbet ji me re. Ême em ji bo wê jî zelal bikin. Em ne li dij in her kesekî ku danûstandinek ya jî têkilîne wî li deverekê hebin. Lê danûstandin li ser pirsa miletê Kurd ya jî xwestek û daxwazê miletê Kurd Encûmena Niştîmanî Kurd tekez dike. Yekem tişt ew şanda ku ji konferansê 26 ê Nîsanê hatiye dest pêşkirin û ew jî wek gotî bi piştevaniya Serok Mesûd Barzanî û bi piştevaniyan Amerîkî û Fransiyawa ye. Ême em tekez dikin li ser wê ku ew şanda çêbûyî ew tenê dikare danûstandinê li ser mafê miletê Kurd û xwestek û daxwazê wî di Sûriya pêşerojê de bike. Her wiha jî encûmen dikare danûstandinekî li alîkî bike lê ew danûstandinê neke ne alternatîv e bo mesela wê şanda henekê lê dikare nerînê siyasî bigihêne layanên cuda cuda. Aha, kek Neşet niha ew şand neçû Şamê. Şam hûn dibêjin ne hazir e ji bo pêşwazîkirina wê şandê. Lê ew şand dikare karên din bike. Dikare karên dîplomatîk bike. Dikare li gel aliyên din yên siyasî dest bi danûstandina bike. Dikare derkeve derveyî Kurdistanê li gel berpirsên Ewropî û Amerîkî û Rojavayî bi dew bistîne. Ew şand çima ji Qamişlo dernakeve? Mixabin ji xwe yek ji tiştên ku îro roj bûye asteng li pêşiya vê meselehanekê heta niha li ser alîkî li ser astekî we gotî levkirinekî siyasî çêbûye lê li ser astekî dî jî ew şanda hanekê bi rola xwe neleyîstiye bi wî şêwayê ku tê xwestin. Sebeb ez dibêjim bi heqîqet heta niha ew şirîkatiya ku tê xwestin bi şêwayê ku tê xwestin li ser astekî gurdî bi giştî hê neçûye serî tenê li ser Asta helwesta ya jî we gotî daxwazên Kurda we gotî çûwe serî, rêkeftinek çêbûwe lê ew rêkeftina hanakê ême em wekî Encûmena Niştîmanî Kurd dibînin heta niha ew rêkeftin kêm e. Ew rêkeftin kengî dikare cih bike? Wextê ku îro şîrikatîk heqîqî çêbê li ser hemî asta, li ser asta rêveberiyê û her wiha we gotî li ser asta siyasî. Wî çaxî ez dikarim bibêjim bi rehetî ew şanda ha dikare cihê xwe li her deverekî bibînê û dikare danûstandinê xwe li her deverekî bînê. Mixabin ew jî. jî bi rastî heta niha neçûye serî ji ber terefê dî jî israr dike ku tu şirîkatiyê bi rê ve nebê tenê li ser astekê ew asta ku em dibêjin konfrasê 26ê Nîsanê a ku hatiye derxistin. Problem Pirsgirêk navbera we û PYD'ê de hene? Na, pirsgirêkên bi mana pirsgirêk wekî tu li ser asta û gotî nazarîn bibîjin wekî cana Kurd ji xwe tiştekî tune ye. Pirsgirêka ku heye şirîkatiya ewa ku em behsê dikin Encûmena Niştîmanî Kurd ji her kesekî re da diyarkirin ku me projeyekî bi giştî daye PYD'ê û ya jî we gotîn ehzabê PYNK'ê bi nisbet ji wa re gotiye em hez dikin ku îro roj ev şirîkatiya hanakê cih bigire bî mane li ser asta rêveberî bê ya li ser asta eskerî bê ya jî we gotî li ser asta siyasî bê. Mixabin heta niha tu helwest ji terefê dî derneketiye ê me ew projeyê hanakê em dîse jî xwe dibînin xwediyê wê nake ji ber îro eger em werin Wê em behs bikin konferansê 26ê Nîsanê Encûmena Niştîmanî xwe dibîne berpirs di ber wê de ji ber ru'ya siyasî, dîtina siyasî, xwestek û daxwazên Kurda di Sûriya pêşerojê de 90% we gotî ew ya dîtina encûmenê ye. Bo wê jî em dîfa'ê di ber wê de dikin û tekez li ser wê nake dikin ku ew proje bibe bingeh li ser dan û standinê ku em bi Şamê re bikin û bibe bingeh ji bo meselê destûra Sûriya pêşerojê. Baş e. Hûn ê di dema pêş de çawa li gel rêveberiya xweser bidin û bistînin? Dan û standinê me her hene û. Hûn difikirin ti planeke we heye hûn di nava rêveberiyê de cih bigirin, bibin beşek ji rêveberiyê, bibin şirîk? Bêguman plana me ji destpêkê de heta wekî îro ji piştî konferansê 26ê jî û her wiha berê wêneke rêkeftin gelek hene ya ji tefahumatên 2020 hene. Eger mumkin bê mirov dikaribê Ew tefahumatên ku bi 2020 me li ser çend xala lev kiribû li ser asta siyasî, li ser asta merceiyê her wiha û gotê li ser me hinek ji tiştên rêveberiyê, em dikaribin wanakê nûjen bikin bi alîkariya hinek garantor û gotê bi taybet wekî Amerîkiya ew bûn ê ku hingî wî çaxî jî bi rêve dibûn bi taybet piştevaniya Serok Barzanî me dikarîbana li ser wê nakê bikin dê bi rastî jî we gotî ewaya ha fiş yanî Tiştê wê wê baş li ser erdê rû bidin wê fêda xelkê me ji tê de hebe. Lê ev hala hay ku anha îro gotî li deverekî tenê tatîl maye mirov dikarê bibêjê. Ewa wê nebê bi rastî jî cihê rehetiyê sibehî û wê muhawele jî bibê. Rejîm îro wê dike anha. Rejîm ji alîkî de dibêje ez tu danûstandina bi layanên siyasî re nakim û ewaya xwestek û daxwazê wê ji destpêkê de tesewuratê ew bin û tu terefê siyasî tu partiyê siyasî tune ne. Anha îro dixwaze tekane û gotî va partiyê siyasî bixwaze Şamê çi mebesta wê ye? Rejîm helwesta wê ya jî xwesteka wê ku îro roj tesewurekî bo xelkekî bide diyarkirin inu ez ji tu terefa nedûr im, ji xelkê derve û biyanî re û Amerîkiya û reya giştî re bibêje ez munfetih im li ser pirsa hemî pêk hatiye lê eweya ne rast e. Bê guman eger rast bane dê danûstandinek bi şanda Kurdî re kiribane û gotibane kerem kin ême em hazir in ji hemî levkirinên siyasî re lê nebûwe û neçûwe serî jî. Belê. Gelekî spas. Neşet Zaza berpirsê encûmenên xwecihî yên ENKS'ê mîvan bûyî. Zor spas. Spas dikim. Spas xweş.